Newroza mezin îsal li Almanya li bajarê Bonê roja 21ê Adarê çêdibe. Hunermendên her çar parçeyên Kurdistanê yên navdar tê de beşdar dibin û Newrozê pîroz dikin. Vê carê Newroz ji bo piştgiriya Rojhilatê Kurdistanê û her wiha Rojavayê Kurdistanê ye. Newroz li ku derê çêdibe temaşevanên hêja? Li meydana Rheinauer çêdibe. Meydaneke gelekî mezin û gelekî navdar e li bajarê Bonê. Şahî roja 21ê Adarê saet 12 dest pê dike heta heştê şevê berdewam dike. Dîmen hene dîmena bînin. Ji her çar parçeyên Kurdistanê hunermendên navdar beşdar dibin. Ne tenê ji Almanya, ji gelek welatên weke Holanda, Fransa, Belcîka, heta bi Swîsre û Nemsa jî Kurdan xwe amade kirine ku roja 21ê mehê berê xwe bidin bajarê Bonê û Newroza mezin li wê derê pîroz bikin.